هاتنا أول فيدري وبجداري أود كونفرنسا كبفي أوايده هون شاواد نرخينين يعني هل وسط وجبه ويتشي جبوما بينغافا پر گرینگە دەvێ قۆناغێدا و ji ber wê kêjî me beşdarî kiriye me wekû Yekêtîn Niştimanî Kurdistan me beşdarî divî kongreyê da kiriye da ku em harîkar û piştevan bîn ji bo yekrêzî û yekhelwêstiya gelê Kurd li Sûriya û yekrêzî û yekhelwêstiya layinên siyasî li Rojava. نا يكريزيا كردال روجافا چندين گرینگ ji bo yekîtiya Kurdal Kurdistanê بێگومان هەر یەک ڕێزیەک لە ناف پرۆسێ سیاسیên bizava rizgarî xwaza gelê Kurd girînge. Hecmê wê çend jî bê girînge û divê ji noqtekê em dest pê bikîn ev jî îro ev berhevî hatiye kirin û em hêvî dikîn yê serkeftî bin. Em jî ji bo wê mebestê hatîne ku piştevan û palpiştên layinên siyasiyên Rojava bîn da ku yên serkeftî bin. Ji ber serkeftina wan serkeftina prosê siyasî ye li Sûriya, serkeftin û an jî seqamgîriya Sûriya seqamgîriya deverê ye. Bêguman em tev de jî hev girêdayîne yanî ew seqamgîriya deverê em tev de jê berpirsîn we Sûriya û Rojava îro di qonaxeke pir hestiyar derbas dibe û ما پر به فر به گرینگ جیمدی و به ارگ جیمدی یعنی واجب مجیبو که ام بین بجدار بین وش نزیک و هفسوزیا خو پشتوانیا خو جبو روش آوا دیار بکن. گلک سپاس هم خیر هاتنا.